Zanîngeha Kobanê û zanîngeha Şteçîn ya Polanda ji bo pêşxistina lêkolînên akademîk û zanistî peymanek îmzekirin. Hin xalên sereke yên peymanê jî wiha ne. Bernameya piştgiriya avakirina laboratuwarên akademîk di vê yekê de her du zanîngeh duwarên zanistên sepandî, ziman û lêkolînên civakî de hevkariyê dikin. Afirandina platformeke dijîtal a hevbeş ji bo perwerde û rahênanê da ku xwendekar karibin beşdarî kurs û semînerên ji hêla zanîngeha Şteçînê bibin. Hevkarî di pêşxistina zimanê akademîk û lêkolînên bi zimanê îngilîzî de û bernameya serdanên zanistî ya salane bi armanca danûstendina şarezayiyên akademîk û naskirina jîngeha perwerdehiyê ya Ewropî. Damezrandina yekîneyeke koordînasyona hevkariya navneteweyî li zanîngeha Kobanê. Ev yek bi piştgiriya zanîngeha Şteçîn yekîneyeke taybet li zanîngeha Kobaniyê tê damezrandin da ku têkiliyên navneteweyî pêş bixe û projeyên hevkariya pêşerojê çêke. Bernameya pêşxistina materyalên nûjen zanîngeha Şteçîn alîkariyên teknîkî û şêwirmendiyê da ku li gorî hewcedariya bazara kar û standardên perwerdehiya Ewropî guncav bin.